Radyoya denge gele. Jinavendan uçan radyoya denge gelden başkodarın hece iru 16 kanun 2024 düşenli Brüksel saat 8 la medede. Hemen uçan serisi ve peşkeş bikenden de mağaza diyare ber apoya. Ve aleme ne mümküne gelek rızgar bıve, azat bıve. Dünya lamber tave, tu dahat tabi, dışarı khada bi tu kali bi serkevi. Balafirên şerên dewleta Tirkiye dagirker şevê din dane êvarê gundê mejiyê ser bi bajarokê Amediyê bombebaran kir. Li gorî çavkanên herêmî yên Rojnivîsê ragihandin du di danê êvarê de balafirên şerên dewleta Tirkiye dagirker gundê mejiyê ser bi Amediyê bombebaran kirin. Amediyê dikeve li sînorê dohekê artêşa Tirk li vir bi salan e bi piştgiriya pêdeke li ser gundên herêmê êrişên dagirkerî dike. Heta natêgildarî zirar û ziyanên bombebaranê de agahî nahatin parvekirin. Artêşa Tirk êrişî îstasyona Kehrebeyê Tiltemirê kir. Artêşa Dewleta Tirkiye dagirker û çêtiyên wê bi çekên giran gundê Tawula yê Tiltemirê toparan kirin. Li gorî çavkanên ajansan û çêra hawarê Artêşa Dewleta Tirkiye dagirker û çêtiyên wê bi gulên Obîsan gundê Tawula yê Tiltemirê toparan kirin. Şevê din di navberê de Dewleta Tirkiye dagirker carekê din êrişa îstasyona Kehrebeyê ya bajarê Tiltemirê kir. Di encama toparanê de îstasyon ji xizmetê derket û kehrebe qutbû. Ji PYD'ye banga piştcivîna neteweyî ya Sûriyê hat kirin. Hevserokatiya Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD têkildarî daxuyaniyên dawî yên Hayattarî el Şam yên derbarê Kurdan de daxuyanî da. PYD got me bi baldarî daxuyaniya fermandara Hayattarî el Şam Ahmed el Şerî yên derbarê Kurd û doza Kurd tê şopa. Kurd beşek ji welat û hevparên Sûriyê ne Kurdan êş û azarên polîtikaya înkar û pûçixistinê ya rejima basê kişandine. Êdî dem hatiye ku Kurd bibin hevparê avakirina Sûriye û mafê wan bên mîsogerkirin Kurd di dema şoreşê de bûne egera ewlehiyê û hêza bingehîn ku Yekîtiya xwe Sûriye parastin. Beşdariya Kurdan ya divê qonaxaniya avakirina Sûriyekî nû de girîng e. Ji bo vê jî divê rasterast bi pêkhatiya Kurd re diyalog bêndanîn û nexşereyeke hevbeş were gotûbêj kirin. PYD banga rawestandina şer li hemû herêmên Sûriyê kir û got divê êrişên li ser herêmên Bakur û Şatê Sûriyê demil dest werin rawestandin. Ji bo vê jî divê civîneke nîştîmaniya Sûriye were pêkanîn û hemû pêkhate tê de beşdar bibin da ku paşerojên hevbeş bêne diyar kirin. Berxwedana gerlaya li Zapê bêhna berdewam dike li gel êrişên hawayî û bêjayiyên Artêşa Tirk ên li ser herêmên parastin yên medyayê gerîla berxwedana xwe dewam dike û bi çalakiyên xwe derbê lê dixe. Li Başûrê Kurdistanê ji bo nebe hedefa gerîlakên cihêzên zerevanî yên pêdeke li xwe dikin. Artêşa Tirk ku îddia dike li Zapê kilît hatiye girtin her roj leşker malzemeyên lojîstik û cebilxaneyê derbasî Rojavayê Zapê dike. Bi taybetî jî destpêka meha mijdarê û vir ve veguhestina leşker û malzemeyên lojîstik ji bo qadin geliyê sergelê dêrolog û geliyê rojê ve zêde kiriye. Li gelek deverên ku Artêşa Tirk ew derkiriya Qarakol ji alî hêzên zerevanî ve têne parastin. Cihên ku dagir kiriye bi têlên ji dihan ton giran dorpêş dike. Bi dihan kamereyên mobese derdora wê kontrol dike û bi seranserên deng guhdarî dike. Qîma xwe bi vê jî nîne obûs û hawanan li derdorê dibarîne û bi balafirên keşve bêhna berdigere bi helîkopterên Kobra gulêyan li gir derdora gundan û zeviyan direşîne. Li gel van hemûyan jî gerîla li ber xwe dide û bi çalakiyan derbê li dijmin dide.
Serok Pike Gut Metersi ve Besekna Yekitiyane Teveyi Jihole Rabe. Serok Giştiye Komale İslamiya Kurdistan Pik Hekmet Serbil'in derbare Roxandına rejima Suriye u Geşedan Davide Gut Kuhe Teşe Suriye Zemtkir Evri Dikare Encamın ciddi Lisser Kurdan Çebike. Serbil'in Gut Ku Çeteyin Devlet Atrika Dagir Kerci Erişi Rojava Dikin. Komen paramiliter ku binave Seme o denen askerin jî bi piştgiriya Devlet Atrik Erişi Rojavayê Kurdistanê dike. Eger gelê Kurd yekîtiyeke netewê û stratejik bekne ile mîna şerê cîhanê yê yekemîn û duyemîn wê dîsa mahdur bibe. Gelê Kurd her çiqas di sed sala 21 de xwedî hêzeke girînge jî hê jî yekîtiya netewî pêk naniye. Kurd bi yekîtiya netewî û helwesteke stratejik dikarin van gefan ji holê rake. Eger yekîtiyeke stratejik çêbibe Kurd dikarin li her herêmên Kurdistanê bibin xatwî statû. Kurd û İtalî li Torontoyê lê dijî êrişên li ser Rojava meşiyan ciwanên internasyonel civaga Kurd û tevnê Defend Kurdistan û bajarê Torino'ya İtalya'ya lê dijî êrişên Dewleta Tirk û çetên meşiyan. Di beşê de alên YPG, YPC sembolên Rojava alên Rêberapo û PKK hatin hildan. Di meşê de bêhnaber duruşmên bijî berxwedana Rojava û lê dijî hemû emperyalîzmê bijî berxwedana gerlihat berskirin. Di ciwanan 12 salên şoreşa Rojava vegotin. Nûnerê non ûn di monê jî got ku wateya tevlîbûna şoreşa Rojava wateya tevlîbûna şoreşa mirovaniyê ye. Girseyek û meşê hatta li ber avahiya Rai TV'ye li vir broşür belavkirin û pêdengiya Rai TV'ye şermezar kirin. Girse pişre li qada dêra Torino gir Madrê hatin bahev û pankarta bila ji bo Rojava bilind bibe vekirin û agir vêxistin. Meş bi duruşmeyên ji Rêberaporê Azadî ji jiyan azadî û em hemû PKK'yî ne bidawî bû. Banga tevlîbûna bîrana Komkuja Parîsê ya duyemîn hatgerin daxuyanî bi vî rengî ye. Wek gelê Kurd em ketine salvegera duyemîn ya Komkuja Parîsa ya duyemîn. Ev komkujiyên ku em nikarin ji polîtîkên qirkirin û katliamên li Kurdistan û rûşata ravîntên birêve birin cuda bigirin li dijî paradigmeyê li ser esasê azadiya jinan hatiye kirin. Her çiqas hedefa esasî van êrişan Rêberapo ve jî di şexsê wî de hedef têkoşîna azadiya Kurdistanê ye. Ji ber ku têkoşîna roj bi roj li Ewropayê belav dibe û ji bo cîhanê dibe çavkaniya îlhamê xeta ya li ser esasê azadiya jinan pêş dikeve bûye hedefa hêzên tarî. Her çiqas ku jer û hêzên ku plansaziya van êrişan dikin bên zanîn jî jalê hukukî ve tişta pêwîst nehatiye kirin. Li ser vê yekê di serî de wek tevgera jinan û gel em dubare soz didin ku em ê têkoşînan li dijî vê yekê bidin û em ê layıqî şahadeta hevriyên xwe bin. Li ser vê esasê em bank hemû gelê xwe dikin ku 23 kanûnê roja duşemê li ciyê ku hevalên me hatine qetilkirin û di saat 11:07 de ku saata qetilkirina wan e beşdarî bîranîne bibin û têkoşînê mezin bikin. Her wa em ji vir radigihînin ku em starta xebatên xwe yên 23 kanûnê û nihê çilê jî daye. Salvegera 46 ya damızrandına PKK ile Almanya bajarê Kassê hate pîrozkirin. Piştî rêzgirtina Hevserokê Meclisa gelê Kurd beşdar silav kirin û êrişê li ser Bakur û Şatê Sûriye şermezar kirin. Piştre Hevserokê Konmedê Kerem Gök axivî got tevgera azadiyê 46 salên gelek berdel dane û bi saya van berdelan em îro li hev kom dibin. Piştre Hevseroka Fed Demê Sabat Ergîn axivî piştî axaftinan hunermend strangotin û girseyê jî govendgirê da. Pîrozbayî bi duruşme بداوی بو. Xwebûn bi manşeta çol de guleke Rojava derket rojnameyê di manşetê de da zanîn ku ji ber Tirkiye dizane şoreşa Rojava modele herî baş e. Rojnameyê di sur manşetê de ji cihda û hevpeyvîna bi siyasetmedar Ahmet Türk re û sernavê divê Rojava vê parastin girîngiya parastina Rojavayê derxist pêş. Rojnameyê de bin manşetê de jî gotara Sorgul Şêx û Aropela Jinya bi sernavê ji ber Sûriye nebûye xwe derxiste pêş û balkişan serbûyerên ku li Sûriye pêş dikevin û êrişên HTŞ û xistina rejima Basê.
Li bajarokê Kerkûkê 6 çeteyên Daişê hatin girtin. Rêveberiya Polîsên Federal ya Kerkûkê bi daxuyanekê ragihand ku şaneke çeteyên Daişê ku ji 6 çeteyan pêk dihat li gundê Îrîşê ya ser bi bajarokê Evasî ya Girêdayê navçe Hewîce ya ser bi parêzgeha Kerkûkê hatin girtin. Gorî hemam daxuyanî di dema girtina çeteyan de gelekçe ku teqemenî jî hatine desteserkirin. Rêveberiya Polîsan daxuyakirin ku ragihan şaneya çeteyan ya hatî girtin. Ev şane bû ku di çend rojên borî de ala Daişê li ser dibistanek Hewîce bilind kiribûn. Belê godan Cemal Uçên serî bi pêşkêşkirina xatirê wê dem baş.